Îca nexwe divê em hîn bibin ku em bêhtir tiştan binivîsînin. Divê beşa badiyê de ne wisa ana tenê nivîsandina malpera min tenê bi vî rengî çêkirina malperekê kêfa we anî û bi vî rengî hîn bûn ku malperekê çêkin tiştekî qalibekî vala be jî. Lê qalibê rast bi vî rengî destpêka yekem ji bo me her kesî girîng e. Em ê niha li vê dera hîn bibin ku em ê çawa tiştên xweşik çêbikin. Li vir hûn ê etîketan hîn bibin. Yanî ji bo ku em bibêjin hûn hûn tiştekî li li vê beşê zêde bikin divê hûn bêhtir etîketa hîn bibin. Yek mesela tiştekî hereketekê em çêkin. Li vir markoe nivîsand. Min dawiya wê jî got qediya markoe. Û me me tomar kir. Îcar jî em ê bibînin bê me çi kir. Etîketa ku me nivîsand li ser malperê tesîrek wiha kir. Êdî nivîsa me ji aliyê rastê ve ber bi aliyê çepê ve diherik. Û niha dixwazim ku hîn bibin ji ji jêr ber bi jor biherike, ji çepê ber bi rastê ve biherike û tiştên wekî din. Wêneyê we li vê dira hebe an vîdeoyê we li vê dira hebe nexwe ji bo vê yekê hemûya hûn ê hîn bibin ku di navbera badiyê de bêhtir tiştan binivîsînin û bêhtir etîketan hîn bibin. Fermo wek destpêk em ê çi bikin? Wekî destpêk ez ê pêşî paintekê vekim. Min mal paint vekir. Di Windowsa hemûyan de heye. Kesên ku Linux û Macintosha jî bi kar tînin dê bernameyên bi vî rengî di kompûtera xwe de bibînin. Ez dixwazim malperekê çêkim. Di malpera min de ka em çend heb çîka bibînin, amûran bibînin. Ez dixwazim çarçoveyekê çêkim pêşî. Ji bo çarçoveyê jî em dikarin çawa bikin? Çarçove di vê bernameyê de tune. Em ê ewsa beşekê çêkin. Ev malpera me ye. Malperek wisa em ê çêkin. Dû re em ê vê beşa malpera xwe a vê hêla em ê bikin banner. Em ê a wisa jî menuyekê tê de çêbikin. Dû re em ê li vê beşa jêrîn em ê beşek nû vekin. Ka ez ya jê bibim. Em ê wisa beşek nû vekin. Erê. A wisa. Vê beşa xwe jî em ê bikin sê beş. Ev aliyê çepê, ev aliyê navendê, ev jî aliyê rastê. Wisa niha min çêkir destê min belkî ez ecele jî dikim ne baş be ji bo çikê. Niha mesela ev ev banera me ye. Ev menûya me ye. Ev aliyê me yê çepê ye. Ev aliyê me yê navîn e. Ev jî aliyê me yê rastê ye. Em ê niha qalibekî wisa bi vî rengî çêkin bila vala be. Tenê em ê wisa bila backgrounda wan hebe yanî zemîna wan bila wisa bi rengîn be. Ama bila wisa qalibekî me yê pergalek me yê wisa çêbe. Ji xwe dema mirov malperekê çêdike mirov pêşî wisa li ser kaxezê ji xwe re qalibekî çêdike. Ez ê tiştekî çawa çêkim? Ev beş girîng e. Piştî ku te wisa ji xwe re qalibek çêkir îca tê bi destan werî notepada xwe vekî û tê a di vê dera de wan kodên xwe binivîsînî. Te çawa biryar dabe tê wisa binivîsînî wê malperek bi vî rengî derkeve holê. Fermo em dest pê bikin.